Di jimareka kombunan da li Munich û li Bruxelles ji girê Serokê Amerîkî Mike Pence piştevaniya Washington ji bo NATO û Yekîtiya Ewropî piştrast kir û herwesa sozên Amerîka ji bo parastina Ewropa di rêka hevbendiya NATO ra. Suzên Amerîka ji NATO ra zelalin. Her niha li demê em diaxivin Serok Trump û Rêveberiya me nexşeyan dadinin ji bo ku piştrast bibin bihêztirîn leşkerê cîhanê li Amerîka bihêztir bibe. Pence li şûna Serok Donald Trump li seredana Ewropa. Trump helwestin cuda li hember NATO Ewropiyan hebû li demê kampêna hilbijartina. Wî gotibû dem bi ser endametiya NATO ra derbas bûye û ne amadeya rastî gefeyên ser demê nû bibe. û helwestê wî yê nerin beramber Serokê Rûsî Vladimir Putin nerehetî li seranserî Atlantik peyda kiribû. Di konferansekê rojnamevanî de digel Sekreterê Giştî NATO Jens Stoltenberg cêgirê Serokê Amerîkî Mike Pence got berevaniya Ewropa pêtivî bi sozên Ewropiyan jî heye. Stoltenberg hevbîr bû li ser pêtiviya zêdekirina xerciya berevaniyê ji aliyê hinek welatên Ewropî ve. Em dîsa rêketin li ser giringiya xerciya zîde û berevaniyê û karê giran li ser NATOyê be. Ewropa nikare daxwaziyê ji Amerîka bikin ku pêgirtiya berevanîkirina Ewropa bin. Eger Ewropa bixwe ne pêgirtî berevaniyê xwe bin. NATO serkeftîtirîn hevbendiya Rojava û Ewropiyan e di dîrokê de û welatên endam dibêjin rêxistiya wan şiya xwe digel guhartinên cîhanê biguhere û xwe biguncîne lê ji bo bihêzkirina wê piştevaniya Amerîka giring e. Min daxwaz ji cêgirê serokî kir ka eger ew digel min hevbîre li ser sê pirsan. Ragirtina sîstemê nêvineteweyî, ewlehî û reftarê rêveberiya nû ya Amerîka li hember Ewropa. Wî ji her sê pirsan ra got belê. Helbet şerê Daeş û ragirtina gefeya îslama radîkal ku xema civakên Rojavayê navarokê civîna ewlehiyê bû lê konferansên Munich û civînên Bruxelles. Em pêngavan tavêjîn û daxwazê ji Ewropiyan dikin digel Amerîka berdewam bin di çerkirina hewlên dijî gefeya terorîzma îslama radîkal. Vê pêdivî hevkariya pêtir û li hevparkirina zanyariyan heye di navbera endamên Êketiya Ewropî û di nêvbera Êketiyê û NATOyê de. Rê bidin min ez piştrast bikim ku Amerîka wê berdewam be li ser wê hevkariyê û pitir berfireh bike ji bo parastina gelên me. Pence gota Ewropiyan divê em bihêz bin de berevanîkirina serweriya welatên Ewropa da û li hember hewlên Rûsya ji bo serjinûrakêşana bi zorêya sinûrên nêfneteweyî Amerîka wê piştevaniya Ewropa rojhilat bike. Wî got jî li dû daxwaza Serok Trump Amerîka wê li rêkên nû bigere ji bo vedîtina têgihiştina hevbeş digel Rûsya.